Ji dema ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê cejna Newrozê pîroz dikin û derdikevine nav sirûşta Rojavayê Kurdistanê û berdewam alên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ser çend alî û cih û komekê de dihatine dabeşkirin, lê Newroza îsal gelek cuda bû ji Newrozên borî. Duh roja 21 Adarê tevî ku PYD li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar a, lê cemawerê Kurd yê niştîmanperwer gotina xwe gotin û tevlî rêbaza Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bûn ku rêbaza Mala Mustafa Barzaniyê nemir e. Ji bajarê Dêrikê Newroza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bêhtira bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li xwe girt û tevaya gelê Rojavayê Kurdistanê bi dengê bilind di rûyê PYD bi derketina xwe ya berçav di roja Newrozê de gotin belê bo rêbaza Barzaniyê nemir. PYD ku tevaya dam û dezgehên Rojavayê Kurdistanê di destê wê de ne û berdewam Newroza xwe bi rêxistinî dike û derketinê li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê ferz dike, lê Newroza îsal gelek cuda bû ji Newrozên salên pêştir. Ji ber xelkê Rojavayê Kurdistanê tu hesab bo PYD û Newroza wê nekirin û ev çend dide xuyakirin ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ji sirûd û hitafên PYD têgihiştiye û zanin ku ew bo Kurdistanê nakin. Li tevaya cihên ku ahengên Newrozê ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ve hatine lidarxistin, xelkê bi awayekî berçav rû li cihê ahengê kirin û dilsoziya xwe bo rêbaza kurdayetiyê ya rasteqîne dane xuyakirin û razî nebûn ku di bin siya PYD û çekdarên wê de Newrozê bikin. Ahengên Newroza ku duh li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatine lidarxistin, ew çend derxistin ku êdî tu bihayek ji PYD re nemaya û êdî xelk bawerî bi gotin û şiaratên PYD nakin.